Ev mesela ku min gotiye ji mala Şindî ve ya mala Bekiro. Me jî, min jî ev gal gal gotiye, heger hinek malbat pê êşiya bin, ez efa xwe ji wan dixwazim û ez dixwazim îş mezin nebe û em uzur dîlerim. Ji bo belgesela Menî Merska ku me hatî kişandin, gotinên talîhsizî çêbûn, ji bo wana ji malbata mala Bekiro û ji malbata mala Şindî em efa xwe dixwazin, em uzur dilemîş dibin. Ji ber ku ez muxtarê gund im û di vir de çi qesî heger ne min gotibe jî sorumluxa li ser min e jî ez ji her du malbata efa xwe dixwazin û em uzur dilemîş dikin. Merheba. Merheba, serçavan bi xêrê hatin. Sabe, Xwedê ji te razî be. Em îro li kîjan gundî nin? Em li Merskan in, gundê Omeriya ji alî Mehser tê li gundê Ewlî ye. Baş e. Kam karin te nas bikin? Ez Yilmaz Turgay, muxtarê Merska me. Baş e. Tu karî ji merhebkî qala gund bike? Bê gundê we çawa yî çilo yî? Gundê me ev qederê 300 salî ava bûye. Erê. Û ji şeş bavka pêk tê. Kîjan van bavka tu karî ji me re bêjî? Bavik Mela, Sado, Ûso, Ehmeda, Bosê û Xilto. Van bavkana hîna giş li gund in ya de ê derketine henin? Hemû ji gund derketin ji malê ji bavik yek û du du mal hene. Zêde tune. Ê li gund jiyan çawa dire? Jiyana gund bi cotkartiyê û bi heywana dire. Hûn li kîjan demsala wan îşa dikin, wan kara dikin? Mesela ana vê demsala em bên buharî hûn çi karî dikin li gund? Buharî ê ku bexça çêdikin hene. Bexçe çi ne van bexçeyê we? Bexçê ê çîleka çêdikin hene, ê bacana zebze. Çê dibin çîlek li vir? Çê dibin. Wekî din? Û rez hene. Çandiniyê kes nema dike wek berê. Heywan henin? Heywan di her malê de heywan hene. Kêm zêde hene. Ê wan tiştê tu dibêji karê ku dikin debarî ji ber tê? Na. Alîkarî ji derve tê. Ne werê. Belê. Ê ji bo çi debarî ji ber nayê mesela? Ji ber ku di gund de nifûsa zêde nemaye, karê ku dikin hindik e. Li gora xwe dikin û ew jî derbasî pê nabe. Yani wek go wek berê qûtê xwe qûtê xwe jê derdixin. A eynî wilo ye. Ew qût jî bi temametî jê dernayê. Dernayê ne werê. Ê gundê we Dozdeh mehê salê de dije ye ya biharê dije dibe milet lê vedigere çele. Biharê lê vedigerin û payîzî. Payîzî. Havînî û çele nelbir. Nelbir. Gelek jê dirin. Ê muxtarım li gundê we mekteb, taziye evî, qehwe, tiştekî hûn lê seryanê bikin heye? Mekteba me heye, 17 heb zarokê me ku dirin mektebê hene. Cihê taziya me heye. Û qehwe tune. Qehwe ji ber ku mehser tê nêzîkî du kîlometre ye, gundiyê me ji bo qehwê dirin mehser tê. Ê li wexta tu ji gund derketî ya tu li gund mayî daîm? Di 89 de em ji gund derketin, di 2009 de ez gerî vegeriyam. Ê tu vegeriya gund. Gund çawa bû? We çawa kir gund? Gundê me bi temametî vala nebû. Erê. Hinek mal tê diman, niha jî hinek bi şûn vedigerin. Lê bi gelikayî ji gund derketinê nema hat. Ê ji bo milet vegere gund tu karê we heye ya tu tiştê hûn bêjin bela milet vegerin alîkariyê tev divegerin. Xwesteka me ev e îca ka ew jî li gor îmkanê xwe. Newere. Em li gund digerin ana pir riyê we parkenê jî û ne parkenê jî. Qewet bam jî. Me hemine parkêne niyeta me berî parkê ku kanalizasyona me çêbibe dûr em parkê bikin. Ê ser wê serlêdanê me hene. Ê baş e. Ê li gund tu nemayê. Çûkaniya te, zarokiyatiya te li gund derbas bû nebû? Zarokiya min li gund derbas bûyî lê belê tu carî ez ji gund nehatiya min tim ez hatim dîsa. Ê li zaroktiya te li gund tişkî got bîriya te de heye got wilo çîrokek bi, qerfek bi, enak bi, lîstik bin. Lîstik berê me bi tevşa dilîst. Erê çi bû tevşo çi bû mesela? Me kevirik da danî û me bi kevirê di davêtinê. Tîga wan kevira lêxi bixî. Û me bi çirê dilîst. Çirê? Çirê çi bû? Çirê yekî dibû ebe. Erê. Wê di xwe vedişartin. Erê. Ew li wan digeriya ku wan bibînin. Ev di gundên lîskê me ev bû. Ê qerf henek? Qerf henek zêde di nav me tune ne. Wa henek hevdû nedikir? Na. Wa çawa çêbû? Ja li gund û henek tune be û qerf tune be ma çê dibe? Li cem me ew hebkî zor. Xeber li gundê me tune ne. Ne xeber. Ê xeber qerf xeber ji na hene ji ber wilo. Em dibên enek. Mero heneka hevdû dikin, çê dikin. Ê de baş. Bela em ê bên. Cem Îsa tenê hene. Ê ana li Îsa jî gotar bikin. Ê laş ber tu jî. Kamana dirin ku? Em dirin cem mala xalê me Ezîz. Va Remezan jî vire. Va Remezan jî pêşiya me. Başı. Ha ho xwe tu biqelibînî na. He? Çi mala? Riya te çê nebûye? Na. Ya erebê danexin wê. Me zadê te texşkî. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Xêr hatî. Merhaba Remezan. Me zadê texşkî. Baş baş cidî. Qencî, qencî ma me tu îsa tu dikin xerabî kî. Ka mana em hatin cemî camêrî. Em makarin cemî şex. Ê, hay dora te. Em ê li dirûn. Tu hema ku bixwaze me li rûnê. Mam li dirûnê nexweş kir. Feq nake. Tu zane. Kan ser xênî jî rûnê. Nama ji mirê. Hema li vir rûnê. Tu zanî. Merhaba işte. Merhaba ala ser çava. Em li Merskan e. Gundê Omeriyayê ê Mehsertê. Em karin te nas bikin. Ez Remezan im. Navê bavê te Navê kalkê me Hecî Ehmed e. Navê bavê me Hecî Elî ye. Tu li gund çi karî dikin? Bi Xwedê em çi karî dikin? Em bi rez mezin me hene bi wan uğraşmış dibin. Li gund jiyana we çawa derbas dibe? Ma gund xweş ji min e maşallah. Kêfa te ji gund re tê? Kêfa min gelekî ji gund tê. Xwedê kêfa min ji bajara re nayê ji gund re tê. Tu ji gund derketî ya na? Ez derketim. Ez 30 salî ji gund derketim li İzmîrê mam û ez niha vegeriyam. Ev îsal 9 sal ez vegeriyam. Ana li gund debariya we ji ber ser çi debariya we li gund? Debariya me em tişkî nakin rezê me hene. Debariya we jê tê? Na. Ev çend sal berf nayê. Ji ber ku berf nayê, berf nayê rez verimsiz. Baran nayê, berf nayê, verimsiz. Verimsizin. Erdê me pir in, rezê me pir in ama verima wan kem e. Bir, ikincisi derman, ilaç em davênê jî pere nake. Yani çîk tune ne. Mühendis tune ne. Li vir li Mehsertê, dora Mehsertê mühendis tune ne. Heme dora vê dekê heme sixte ilaç kullanmış dikin. Tu dirî dikirî jî, tu dirî dikirî jî. Davê bo fêdeyî, bê fêdeyî. Çünkü sixte ne. Giş sixte ne. Yan senayî ne, sixte ne. Li gundê we mekteb, taziye wî, sağlık ocağı, qehwe heye? Qehwe tune. Taziye evî heye. Sağlık ocağı tune. Mektebe heye. Gor te dîroka vî gundî çend sal bûye? Hey zêdî 100 salî. Çawa tu dibêjî? Mesela ser çi dikar wê ya ji te re? Ya pîrka min sed û berî 25 sala 30 salî çû rehmetê. Berî 30 salê çû rehmetê. 130 sal kir. Eh. Ê li vir çêbûye, li vî gundî çêbûye yanî 130 sal zêde ev gund heft carî xera bûye û heft carî ave bûye. Ji bo çi xera bû, ji bo çi ava bû, ji we kalkê we, pîrkê we gotin? Yaw berê koma cemhûr hebû. Ji aliyê çikê dihatin, ji aliyê rajnî, mixajnî wan dera dihatin. Wan dera li ku dikevin ana? Li aliyê Stewrê. Ji wir dihatin, ji wir dihatin toplî toplî grûbik dihat. Îca gund berdin. Yekî ku dengê xwe dikir û dikuştin. Îca ji ber wî hawî xera bû, dibû, dîsa avet bû. Dîs çend sal tê diçûn, neh deh sal tê diçûn, dîsa hatin avet kirin. Çê dikirin. Îca hinek diçûn mercê, mesela hinek diçûn toqê, hinek çûn gewrik, hinek herinkî bi derkê bela dibûn, hinek çûn mehsertê ji gund. Heya got canê rehmel miriya rehmelê pîrka min gom dihatin rêsiya nav. Heftin, heştin, ya heftin ya heştin. Mala Hemedê û mala Seedo û mala Mela û mala Kutê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Qewet bijare. Mala Osê. Û kî di? Mala Xelê. Ev hemû yani. Van bavkana çend bavik li gund henin ya giş henin tunenin? Hemen hemen giş henin. Giş li gund in. Yani giş heger ne li gund bin jî tên û dirin. Apo berê li gund jiyan çawa derbas dibû? Süper bû. Dawetê we, teeziyê we, dikarî ji me qal bikin? Süper bû. Roa ku teezî çêdibû, roa ku yek diçû rehmetê, ya roa ku yek diçû rehmetê, heya heftakê kes ji mal dernediket. Yani nediçûn cîkî de, nediçûn îş, nediçûn derkê. Ji bo çi were? Ya çîk dikişandin, hizin dikişandin, ji guncar say, ji hevdûr saygiya wan pir bû. Jê nedikirin, kuncîl ne kuncîl ve nedişûştin, mine kuncîl nedişûştin, televizyon ve nedikirin, radyo ve nedikirin. Radyo ve nedikirin. Heya mehkê meh û nîvkê radyo ve nedikirin. Kesî televizyon radyo ve nedikirin. Yani wego yekî vekira got pê bihêç yani wego wî însanî qebhetik dikir. Tehezê we wexta we datanî we çawa datanî we alîkarî hevdû dikir nedikir we çawa dikir? Na tişkî wilo tune yê. Yani alîkarî gundê me de ew alîkarî tune yê. Ama Ê berê ha ê berê. Ê berê ez dibêjim ew alîkarî tune bû. Hema hema dewamlî çûn dora wana û dora wan Zemanê berê genim dibirin mesele. Herekê sênî genim dibirin, dadgirtin ji mala xwe cê teesîr dibirin. Êgo yağ max dibirin. Êgo yağ dibirin, êgo şekir dibirin, êgo genim dibirin. Yani pîreka genim dibir. Ekseriyet pîreka sêniya xwe tişe genim dikir ya tebeka xwe tişe genim dikir dibir ji wan re. Ama zilama yardım bi wan re dikir, yağ dibirin, şekir dibirin. Alîkarî hevdû dikirin. Eh, ew alîkarî dikirin. Hema, hema mesela xwarin marin, xwarin marin kesî çê nedikir berê. Berê xwarin marin tune bû. Mûlid dana te. Mûlid didan. Mûlid piştî sê roja, çar roja mûlidik çê dikirin jê re, mûlidik çê dikirin, genim lê didan. Mesela du sê roja re, du sê roja re, du sê roja re devî wî ji erdê derdixistin yanî. Helaw belat kirin. Helaw û xwê û nan belat kirin. Ê dawetê we berê çawa bû? Dawet tên bîra te? Eynî wek niha bû. Ama li ser xaniyê xwediyê malê çêdikirin. Dawetê we mesela tu serî dikaribi ji me qal bike wexta we yek dixwest we çawa dikir? Bê eynî niha çilo yê eynî sî bû. Eynî sî bû. We rehel çawa çêdikir? Diçûn Mêrdînê. Ya ê ku diranê wan xerabe bû, min ê ku diranê wan xerabe bû diranê wan çêdikirin. Û ê ku ê ziyar bê eynî niha çi ziyar çêdikirin hemen hemen eynî ziyar çêdikirin. Eh yanî pênc şeş avayî a min mesela wextê çêkirin mitro nîvik nêzîkî du mîtroa zincîr jêr çêkirin. Du bazin jêr çêkiribûn. Yanî hemen hemen ne? Eh. Baş bû. Rok bû. Eh. Niha jî rok û wê çayê jî rok. Em çûn şewbêr mewbêrka cana û nîvê gund diciviya milet. Em rûniştin ge çîrok digotin hinka hinka tiştin miştin lo digotin. Hinka me yanî Menqela me nî agir e. A gongoş tê dibirêjin. Ew bû. Civata çîrok hebû, henek hebû. Henek hebûn, henek qerf hebûn, ew bûn, henek hebûn, qerf hebûn. Ka çi tê bîra te ji wan? Bi Xwedê tişt wan nayê bîra min. Henekek we nedikir. Ya û dikirin ê berê dikirin, zilamê mezin dikirin. Nebû rehmel dê û bavê min î. Ka ji ber çîrok kê bêje? Bi Xwedê ez nizanim. Ma tu çi zanibî? Ez nizanim. Strana jî nizanim. Ez strana jî nizanim. Heme sûncê muxtarê me yê. Got me elim strana. Dengê wî nexweş e. Em tişkî din bêjin. Li gund wexta hûn lê jiyan dikirin televîzyon hebûn wexta çûkaniya we de. Na. Ê televîzyon tune bû we çer dikir. Me lê dixist gelek carî em radibûn. Pismamkî me hebû, ereba wî hebû em lê siwar dihatin diçûn mehsertê. We li mehsertê çi dikir? Me li televîzyonê dinerî li ber li qehwê, li qehwê em li televîzyonê dinerî heya saet 11 12 heya saet 11 12 em rûniştin 11 12 em radibûn ser xwe dîsan taksiya wî siwar dihatin em dihatin. Wî carê vê dawê televîzyonek çûçikanî bû, televîzyonek çûçikanî bû ceyran tune bû wê çaxê. Televîzyonek çûçikanî bû danî bû ser betarya erebê. Li ser betarya erebê dişixuland. Ê me can em çûn cem me ji xwe lê dinerî, li wan dinerî. Vê dawê 84 tê di ceyran hat. Wexta televîzyon û radyo wexta ji hat we qerîb dihat. Eh, teybê me hebûn. Teybê me radyoyê me hebûn. Li gundê we hunermend, dengbêj, serokwezîr derketin? Na. Cihê dîrokî ji keftik bi, kaniyek bi, dêrek bi, camiyek bi heye li gundê we? Na. Cihê seyranê heye, cihê ziyaretê seyranê. Cihê me rolê pîknîkê bikin. Na. Emran Raşî. Carna dadikevin bin vê ziyareta jêr diciviyan. Millet roa Qere Çarşemî. Di dîroka te de a te bi xwe bi jiyana te de tişkî wilo te pir hadis kiribe dişê te di mabe tu ji me bêjî heye? Na. Tişkî kêfa te anî bû? Şükür baş yanî ne kêfa me gelkî hat û ne. Na. Tune. Ê baş e. Ê tişkî tu ji me re bêjî. Saya we. Çi bêj bes. Ê li gundê we ê derketinin bajêr hene? Pir in. Kîjan bajaran in? Li hemû bajara hene. Welat? Ya li hemû welata hene. Wesayetê bîra te hene li welat? Li Elmanya hene, li Beyrûdê hene, li Îzmîrê hene, li Sûrî hene. Ê bin xetê kî heye? Li Iraqê hene. Yanî gelek hene ez navê wan gelekî nizanim. Bi xetê ê tên naskirin nav hene kes mesela li xwe binerin bê wele em jî ji me riziqan in. Gelek in wele ema ez navê wan nizanim. Na. Iraqê? Iraqê jî hene. Ew jî ê tu kîjan bavik in, malbat in? Ji mala Hecî Salih. Ê Iraqê mala Hecî Salih. Eh, mala Hecî Salih in, mala Şerîfo hene. Ji mala Mela hene. Ê bin xetê? Binxetê ji van hene, ji mala Mela hene, ji mala Şerîfo hene, Ismaîlo, zarê Ismaîlo li wir in. Gelek hene. Lê baş apo, me te nas kirim kêfxweş bûm. Tişkî tu wekî dijmer bêjî heye? Saya te. Lê xwe min qate pa dem baş. Dikişînî dikişînî. Lê te jî bikişînî. Merheba ji te re. Merheba, tu bi xêrê hatî birayê delal. Sax be, Xwedê ji te razî be. Hûn çawa in, hûn baş in înşallah, hûn ser Baş çavan sax be, rabin. Xwedê ji te razî be. Îro em kîjan gundî nin? Em li Merskan in. Merska gundê ku ye? Gundê nêzîkî Mehsertê ye. Gundê Omeriya yan? Em Omerî ne. Omerî ne, baş e. Em karin te nas bikin? Ez Ebdulezîz im, Merskî Milayê Qenco me. Serçava. Tu li gund çi karî dikî? Li gund em li rezê xwe dinerin. Me hinek çandinî kirî ceh e. Sê çar bizin ku heywan gergoş ku heywanê di me hene em li wan dinarin başka tişkî tune. Carna dibin Îzmîrê tên cem zarokan dirin û tên. Ê debariya we li ser wan tiştê tu dibêjî çêdibe? Çawa? Debariya te. Çê nabe. Ma ji ku çêdibe? Got ji Îzmîrê yardim ji me nayê qet dibe de îdara me nabe. Ê ji bo ku mesela debariya we jê bê hûn karin çi karî li gund bikin? Ê ew ma ji ji rezê pe pê tişt tune yî. Tu erdê di me, milkê di me wek ku wilo gelî re wana heye tune yî. Hemû çik qayaliq in, kevir in. Ji wilo gelî re wê tune yî. Ê li gund jiyana we çawa derbas dibe? Baş e. Îdare yî. Îdare yî. Ji bajara xweştir e ya na? Li ji cem li ber dilê min ji bajara xweştir e. Tabî kî gelek însan hene kî bajar ji wan ji xwe ji vir xweştir e. Ê me ji vir ji me ji bajara xweştir e. Ê me wilo dibînin. Baş e. Ê li gundê we mekteb, tezîye vî, saliq ocayê. Saliq ocaxa tune. Tezîye ev heye. Mekteb jî heye ê ku zarokê wan a piçûk in ne Yilmaz dirin dirin ji xwe re mektebê. Ê mekteba we ev çend salê wê ava bûyî? Berê de heye ana nuh çêkirine? Mekteba me ku ez ne şaş bim hîna kê emrê min ez zaten şeş heft salî bûm ez çûm mektebê di 60 yediyê de ez çûm mektebê. Li gund bû. Di 67 yê de ez çûm mektebê. Demek 63 yê 64 wê çaxê çêbûye. 64 di mekteb de. Çêbûye. Hîna jî mekteba me wa heye. Ê xwendevanê gund wê çaxê pir in. Muxtarê me Xwedê ji te wî razî be. Wela baqima mektebê jî kiriye û temîz kiriye. Edilan jî Xwedê ji te wî razî be. Baş çêbûye. Niha du heb mielimên me hene ew jî pîrek in her du jî tên dersê didin zarokan. Baş e. Ê îro em bêjin dîroka gund çend sal çêbûye? Yanî gundê me yê ku ave bûye Erê. 300 sal çêbûye. Tu karî çawa vêya ji me re bînî cî vê 300 sal? Li gora ku ê pêşiyê me dibêjin. Mesela Ev ne giyanê me ne dî li gora ku pêşiyê me dibêjin dibê meselen wilo di berî niha 300 salî ev gundê Meska ave bûye. Îca 300 sal e, 250 sal e em wê kesî xeran em nizanin. Texmînî. He, em gora texmîna xwe dibêjin. Ê te kalkê xwe wan dît? Min kalkê xwe dî bavê bavê xwe min wî dî. Erê. Bavê ciya xwe min nedî, nayê bîra min. Ev çend sal wefat kirin Xwedê? Kalkê min di sala 86 de rehmet kir, rehma Xwedê miriyê te lê be. Û kalkê bavê ciya min zaten lew li Sûrî wefat bû. Ê wel bin xetê hene wê çend. Erê hebû. Ê li gund çend bavek heye? Şeş in, şeş. Şeş in, şeş, şeş in, heft in ama. Ê kîjan wana tu zani? Çilo yani? Navê wan tu zani kîjan bavek? Navê bavka. Navê bavka em Mala Ehmedê, Mala Ûso, Mala Sedo, Mala Kuto û Mala Osê, Mala Mella. Baş e? Mala xwe. Mala xwe tu hene. Heft bavik. Hûn heft bavik. Ê van bavkana li gundin giş yan ji gund derketinin malê wan Ê zam kî ê ku bi emrê xwe xwaribûn bi nav nav saleke tim wan rehmet kiriye. Zarwê di wana hine ji wan tê ser milkê xwe li malê xwe dinerin hine ji wan tên. Ne hemid e. Tu mine xiyala xwe bikê gelek heb malê di wan xera bûne. Ê ku nehatine li malê xwe nenerîne, baqima wan nekiriye, gelek jê xera bûne. Ê em dikarin li van bavkana giş pismam in ya ne şev in, ji ku hatine gund ya tu karî ji me re Bi Xwedê ez wêya nizanim. Wêya nizanim. Ne ji bavekî van heft bavan çêbûne ne? Her yekî ji deverkê hatine. Hûn ji ku hatine mesela tu karî ji me re bêjî. Kekê welleh li gora ku ji me re hat gotin ji Mehena digot em ji Mehena hatin îcar Mehena ez kî de kê ez nizanim. Tu Mehena nizanî. Yanî li gora ku dibê digot we bi wê de kê hatine. Ê te Van bavkana ji gundiyê we ê binxetê ê Iraqê kes heye? Li binxetê înan merivê me li wir hene ya çawa? Kîjan bav bikin wan? Ew jî ê me merivê me ne. Çi nav? Ehmedê ne. Ji wir çi navî tên naskirin mesela? Ji bo ku li xwe nerîn mesela ji bo ku zanibin. Mesela navê Mersika tê hesêbin bi ew ê Merskî ne tamam. Tên gund, dirin û tên hîç hatine Tirkiyê? Erê çawa hatin hatin çûn hatin. Metka min bi xwe Metka xweha bavê min xwe li Sûrî rehmet kir wê û mêrê xwe Harb Lûdê rehmet kir. Rehma Xwedê lê. Bavkê me yek in yanî ha. Ê got em bêjin berê wexta li gund televîzyon û radyo madyo tune bû we çer dikir. Bi bîstî salî çel salî ne televîzyon hebû ne telefon hebû hemû zanin. Yanî ew tişt miştê wilo tune bûn. Anaka we xewnkê dê bîra min. Radyo ke wextê ser qesra bû, havîn bû, got radyo vebû te digot qey yanî ji xwe re tiştik dîtin ha. Li ma ecêb mayî. Xalê Kermo rehma Xwedê miriye te lê bi digot ya tu çawa bine bine ev textkera çawa diştexile yanî wek tişkî wilo li man ecêb mayî. Rast e rast e wilo. Rehma Xwedê pirsa min şa kir te dî pîlaqa kwî hebû ha got te dî dayîn ser diş îca bavê strana bavê Cemîl digot. Xalê Cemîl. Yanî em hemû ez û rehmetçî apê min Elî û zar ma ser ser qexabînî cedî xebînî hemû ser pişta qesran e. Em me hemû ji xwe lê nerê man ecê mal goya binê evê ha çawa wilo tiştiranan dê ştexile. Em çûbûn gund kî ez dibêm tixûbê bûn. Digo pîrekek hatibû digo lav ya heyê varî dipeyive ma hûn ne dibên çayekê bidênê ne hûn dibên nankî bidênê ma vî feqîra Şima tu dûr dirî qey di televîzyonek diştexilî wala gote wî ger go niza kî bû fafê bû go rahiştê tivingê go gur bû berdayê go wala wîna kuşt go çi mala jiyana go la go ana wî kuşt ma vê dekê mala jiyana diştexile yanî wê çaxê me nizanibû nedîtibû. Rast. Wekî din wilo henekê we henin? Wek çi yanî wek çi heneka? Mesela wilo te dî te got hatî dibê van berdayê va li vir car de heye. Meselê we wilo din heye. Civat îro gava got civat digeriş xwe re diştexilin tabî ki her însan ji xwe re qerfa dikin diştexilin. Îca ew zemanê berê got wilo civat digeriyan li mala hemû tişt têrî cana rehma Xwedê min diçû mala apê min. Cî tune bû ku em rûnên. Em li nav şekala rûniştin. Îca mesele digotin û carna ji xwe bi îngilîzkê dilîstin. Wê çax zevka wê çaxê gelek hebû. Ê wan meselana wan çîroka çi bûn? Gund wek dawetê bû. Gund tije bûn. Îro tu nerê meselen gundê me bi 50-60 mal e. Îro tu binêrî 20 mal tê tune ne. Her kel bajaran e û dirin bajaran. Çima tê bêjî li vê yekê gêçim nema weka berê, gêçim giran bûye. Yanî ku ne ji bajara bi li gunda kes nikare xwe ji gêçima xwe salamîş bike. Ê berê çawa debariya wan ji ber dihat? Ê berê wela ez jî cana wilo dibêjim serê malê belkî 50-60 pesed pezê wan hebû, heywanê di wan hebû, demekî gêçima xwe ser wan dikirin. Berê qenaetkarî hebû, milet bi rizqê xwe qane bû. Niha îro tune. Ew rast e. Em ê tişkî tişte bipirsin. Berê civatê we de te got mesele çîrok mîrok hebûn. Çawa tu nebû Xwedê ji te razî. Mesele pir bû. Tişkî tê bîra te heye ji tu ji me re. Bi Xwedê min ji bîra kir. Tu çi qesî zanî? Min ji bîra kir ew. Tê ji torinê xwe re bihêlin. Bela lê binere bê kalkê me wê çîroka ji me re gotiye. Wextê ku dirim cem wana cana ji wan re ez tişt Heke ji me re jî bêj bala hinkî di jî pê bizanin. Hede bala ke pê nizanin çêtir e. Çima? Mene ana çawa ji te re bêjim kalkê me niha me karî bal wan bine riya pir xweş bûne wele. Mesela wan civatê tu dibêjî niha kamera kaba me bigirta me ji xwe lê bine riya xweş bû. Kerem bike şevê niha cê ku şevê mesele berî niha bi 24 salî ma 24 salî ew meselê wan heyna bîra merov namînin. Ya çima? Merov hişê merov namîne merov hişê merov ne weke berê yê tu bikî nekî ku însan bi salat nav salat dikeve û nutqanî dibe ne wek berê ya. Êrê em dibên çi hebe yanî bala em zanibin mesela em bê wele wa wê çaxê ev heneka li hevdu dikirin. Wela keke tişkî ji bişnênim wan. Tişkî din tune ye temam. Em te zêde aciz nakin. Na estağfurullah. Ez kêfxweş dibim ez aciz nabim. Çavê min e. Sabi çavê. Stran bar strana tu zanî bêjî yan? Na ya. Ez ne dengbêjim. Li gundê we hunermend, dengbêj, serokwezîr derketinin? Serokwezîr e. Serokwezîr kî bû? Hikmet Fîdan e bû. Çi karî dikir? Ew miletvekîl adayî bû. Ew jî şehîd bû. Rehma Xwedê lê be. Berî niha baya çêbû ne 20 sal çêbû. He? Erê 20 salî çêbû. Tamam. Te belkî te navê Hikmet Fîdan bîstibû ya? Erê erê me bîstî. Cihê dîrokî kanî bi, dêrek bi, şikeft bin, cihê me lê bigerin gundê we heye? Bine niha berî niha bi 20 sala, 25 sala Nav gund tevî wek qulubakê ew kahnî bû. Ava me ji jêr dihat binya mala muxtar. Ji wê dekê moto dişixulin av dihat kahniyê, wê çaxê pîrek mîrek, wê çaxê çeşme tune bû. Wek ana tê bîra min, ampûl tune bû, elektrîk tune bû. Av jî ji kahniya dikişandin. Dê îca bine bê niha çi rehetî çêbûye. Wê çaxê ki her serê malê belkî dinya pez îca ew av hemû çi bi piya dikişandin ji heywanan re. Wilo bûn. Ana ka gotî bê me em ser bîra mercê de îşyan. Qey gotî wê bêjî. Ew nayê bîra min ku me ji bê me av ji mercê kişand dixwarin. Wellahî nayê bîra min ez diçûm mehsertê. Ez jî neçûm. Heşa kera min av dikişand ji mehsertê tanî ew tê bîra min ama av mercê got bê çûm min ji mercê av anî nayê bîra min. Wellahî nayê bîra min wellahî. Te bihîst bû. Erê min bihîst ku av ji mercê kişand feqet min şexsê min min nekişandiye. Ma rehma Xwedê apê min zor me ne mercê çi qesî ma pê şeş ma me mercê me bi heywanê we jî bû heywanê wî jî li mercê bû. Destê ku ava me tune bû. Îcar niha av bol bûye, elektrîk bol bûye. Yanî niha xweşik ketî feqet ez wî zemanê berê xweşiya we şeqes biha niha nabin. Çayedar bin muxtar. Fêm bikin. Çima tê bêjî wê şeqe qedr û qîmet hebû. Saygı sevgî hebû. Îro ew qedr û qîmet nemaye. Îro saygı sevgî di nav me de nemaye. Îro zarokî qewî destê te lê nabire ku tu ku tu kê jê bêjî. Ê ka em ê tişkî ji te bipirsin. We berê dawetê we û teheziyê we çawa bûn? Çawa derbas dibûn? Berê tehezî hemû li mala bûn. Berê tê bîra min ku yekî rehmet dikir reşa xwe diqulpandin. Çi reşa qulpandin? Yanî çerçefê reş li xwe dikirin. Erê. Bi bi diza çend roja kar nedikirin. Ji bo wî cenazî çi got di gund de cenaze çêdibû. Îlla ne ê bi tenê. Ê gundiya. Ê îro teezî heye a gundiyê min e. Wê wî têxin heqiya wî her keza şixulê kar şixulê. Yanî qedr û qîmetê ê miriya jî nemayê nema wek berê ye. Ez şaş im? Na na wilo ye wilo. Ê teeziyê we yî berê we alîkariya we çawa bû? We çi şev dûr dibir? We çilo dikir? We çilo radikir? Ê berê meselen îro çi şte diqediya te karibû bibe. Îro ew hilatiyê. Berê ez bêjim ji te re bi teneka rûn dibirin, şekir dibirin, ard dibirin ji mala xwe cê birî. Îro ew di nav me de rabûye. Ew tiştî wilo nema. Îca ev ê ji qîma mesela xwe cê mirî ê go mir rehma Xwedê miriya lê be. Ê go ji qîma xwe çi ji yardimî pêr kir kes nikare mane bibe. Ama ne mecbûrî got bê bibe. Ew tiştî wilo nemaye. Berê dibirin. Bi teneka rûn dibirin, şekir dibirin. Ez te dibêjim av dibirin, çayê dibirin, te çi dixwest dibirin. Wilo bû ne wilo bû. Ê îro nema rabû. Li bajara jî wilo bû berê. Li bajara jî wilo bû. Dawetê we çawa bû? Mesela îro te qîzik bixwesta we rehel çawa dikir, we çawa Kekê dan berê danî? dawet bûk li hespê dikirin. Tu berê ew seya erebe merebe tune bû. Bi erebe bergîla dirût danîn. Ê berê wilo bû. Ê îro bûne erebe, bûne se hemû çek bi meselen li ereba û te bi def û zirne û tu bikî dawetan ha a berê neweke bin. Berê çend ro dawet derbas bû? Ê li gora qeweta te. Ê û ê we mesela sê ro hebûn, çar ro hebûn? Sê ro bû, wela ro bû. Rok bûn. Rok, rokî timam tune bû. Û kiyanê rokê tenê. Rok lo me te dewa. Ê berê hini gund dibe sê ro bû, hefta bû. Ya zama ê got du mah hebû te bî heftake çêk. Ma kes namanê te. Werre werre. Min got la bê li gundê we jî wilo çê kirin. Na na li gundê me çê tune bû. Yê min nejiyabê min nedî. Nedî. Baş e. Ê li gundê we cihê mero lê bigerin ziyaret, seyranê mero bike heye? Çilo yanî? Pîknîk yerî. Mero tune tiştî tune. Baş. Ê li ê te bi xwe jiyana te de tişkî wilo te pir hadis kiribe heye? Wek çi yanî? Wilo di bîra te de mabe tu pê pir hadis bibi û tu çîk bibi. Tabii ki insan tune ku meselen belirli bir zamandan sonra belirli bir zaman tabii ki insan cana cê wilo aciz dibi mero cana ji ruhê xwe aciz dibi dest hemû çikî be. Erê tişkî wilo dişê te Ê bê hemû tişî wê li gora dilê min gulî gulîstanî be tune. Ya weya ne tê de. Ya tişkî mero pir pê aciz dibi mero ji bîra nake. Ew ya heye tu ji me re bêje. Ê wilo tişî wilo zêde jî neyê. Pêkî tişkî wilo kêfa te anîbe. Mesela tu bê layê min pêşî çêbû pir kêfa ma te tişkî wilo. Ya tişkî wilo hebû. Mesela wextê ku rehma Xwedê mirî welê apê min û layê xwe bi tiravî qeza sidin sala 97 rehmet kirin. Yanî em ez û bavê min her di çûn cenase cenazeyê wan em her du jî ketine bayê min ma ji wê acizbûntir heye. Na. Ê. Îca însan tune tabî ki her însan tişt serî wî tê negonayê, her însan bê derd û bê keder tune yê. Însan heme tişt li ser însên. Werî, werî ma însan ji bo çi ye? Û tabî însan gava ku mesela însan kêf jî dikî na mesela Xwedê ta ewladkî te di kêf dikî, tu tu yekê ji ji layê xwe re bînî kêf dikî, tu qîza xwe dizewînî kêfa te tê. Ewa însan tabî ki wilo ye ev dinya ev e. Însanê zulmî jî dibe, însan kêfa wî jî tê ev. Dem e, dem. Eh. Dem. Ê baş apo, tişkî tu wekî tu ji me re bêje heye? Xwedê ez gelek kêfxweş bûm. Em jî kêfxweş bûn. Û ez gelekî spas dikim. Spas xweş. Ji bo hatina te sabî. Spas. Ji bo te me mêvanê xwe jî kir em jî spas dikin. Ser çavê min hatin gelekî Hadê xatirê te xwe bi xatir. Te bibêj. Merhaba ji te. Serçavê min û gelkî bi xêrê hatin. Sağ be, Xwedê ji te razî be. Sağ. Em îro li kîjan gundî ne? Merzika, Güzel Ağaç. Gundê ku ye? Mesertê. Ê Omeriyayê? He, gundê Omeriyayê balî Mesertê. Baş e. Em kayê te nas bikin. Ez serçava. Navê min Hesen Özgüç. Bav, kal. Mala Xelê ji me re dibêjin. Bavê min Mehmûd, kalkê min Mehmûd, bavê min Ehmed. Û ez Hesen Avûloyî. Li gund tu çi karî dikî? Ez çiftçilikê dikim. Çiftçiliga te debariya te ji ber tê? Allah elhamdülillah. Ê tu çi çiftçiliğê dikî? Tu karî ji me bêjî? Ez bexçe çêdikim, bexçe zebze. Çi kîjan zebzeyî? Bacan, îsot, bacanê reş, zebeş. Vana giş çêdibin? He çêdibin. Pîvaz. Baş e. Axa we verimlî wê çaxê jê tê. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ê debariya te ji ber tê? Ez ez emeklî me. Debariya min yanî îdare dibe û ew jî em xwe pê diştexilînin yanî. Baş. Li gund çend bavik hene? Walla ez nizanim, muxtar çêtir zane. Ez nizanim ê çend bavik in. Tu kîjan bavik? Weka mala Xelê min goye. Mala Xelê. Ê mala Xelê ji ku hatiye vî gundê? Tiştê ku me bihîstiye dibê Eliyê Mehenna a yanî te dî ê ewilî ku hatiye dibê Eliyê Mehenna. Û cê pê dewam dike bê hatiye hetanî kalkê min Mehmûd û bi dûr bavê me Ehmed û dûr ez. Bavkê we ji ku hatiye vir? Mehenna. Mehenna li ku ya? Ez nizanim. Ez nizanim. Li gundê we camî, taziye vî, sal û qocaxê, mekteb, qehwe çi heye? Li gundê me camî heye, taziye vê heye. Mekteb jî heye û tamam başka tişt tune. Vana kîngav ava bûne? Camî çaxa em berê heye yanî berî got çêbim camî heye û mekteb jî min nedî got çêbûye. Taziye evî em li Îzmîrê bûn wê çaxê çêbûye va 15 20 sal. Gor te, gor ku kalkê te pîtkê we ji wer gotiye, dîroka gundê we çend sal e? Wala 300 400 sal texmîn dikim wilo. Tiştên bihîstiye yani. Li berê tiştê te li gund dîtibe bi çûkaniya xwe, dawetê we, taziyê we çawa çêdibûn? Berê dawetê me Tu wilo dawetê wilo te dî wek niha wilo şehamlî çênebû tazî jî li mala bûn. Ê got hat diçû mala ana kê taziye evî heyî. Ê got tê diro taziye evî. Na na ez vêya dibêm. Mesela berê taziyek çêdibû we çilo dikir? Tê jêr dibên gelenek görenekê we çawa bû? Adeta we çawa bû? Ya adeta me mesela yekî got çû rehmetê Ê mezin zilamê mezin diçûn mala wana û û nan nan nanê xwediyê mirî nan çênedikir. Cîrana çêdikir. Yani her rojê cîranke her du sê çar roja rojê yekî çêdikir. Û lo û taliyê mûlid didan ew ê çavan gundiya hemma dikirin. Mûlid didan ser miliyê xwe. Gundiya destê xwe yax, goşt, genim, birinc ji birin wê malbatê. Genelde şekir û yax tiştê wilo dibirin. Ama ne tişkê mezin yani dibirin yani. Çi bijê dixebin? Destê xwe dibirin. Ê dawet çawa bûn? Mesela serî de tu karî ji me re bêjî wexta Mesela a te li gund çê bi tu karî qala la xwe bike bê çawa we kir, we rehela xwe çawa kir, te hevala xwe çawa anî, dawet çend ro bû. Tu karî ji me bêjî? Ku ez nebêjim çê nabe? Na, em hatinî got tu ji me bêjî. Êne dawet li gund wê çaxê yanî em zaro bûn, em çûn İzmîrê. Tiştê ku me dî Yani tu dawet çênedibû. Wê biçûna Mehsertê ya Mêrdînê hinek çek mek bikiriyana û ser xêrê bû tamam. Li ser hespê kirina ji wê dekê vanya viyalî û qediya. Werê. Erê wala werê. Rehet bû yanî berê. Erê berê rehet bû a wilo. Bine bine elhamdulillah İngilîzî ji min nekirî bine. İngilîzka min jî tu. Wê çax di tune min nexiz destê xwe. Nekirîn yanî. Ez ana karim bikirim jî ema ez nakirim. Ez dibê wana nekir ya jî nakir. Te çima qala daweta xwe nekir? Daweta xwe ji me bêj. Daweta me ê me berdêlî bû tewerê. Ji wê mala ku berî ku çûnê ji wê dekê anîn û el vê dekê ser derecê bû anîn ku hatiye û xelas bû çû. We berê hevdû nas dikir? Eynî gundî ne eynî cîranê em in. Berê wexta televîzyon wan tune bû. Heger we dîtibe şevbihêrkê we li gund çawa diçûn? Mada ku televîzyon tune bû şevbihêrkê me yanî erê zilam diciviyan êm em zaro bûn wê çaxê li vê dekê. Zilam diciviyan çîrok mirok digotin. Henek menek. Henek menek dikirin û her kes diçû malê xwe. Ew wextê wana wilo derbas dibû. 75ê wana de ez texmîn dikim yekî gundiyê me televîzyon anîbû ser pîlê betalya dişxulan. Ew wê çax TRT nizabê kîjan TRT bîr bû bê çawa bû. Ew tê bîra min. Em diçûn ber, ber disekînê heya hefta vedibû, em li bende diman hero qerebalix li mala wan de bû. Çîrok mîrokê berê tên bîra te? Na wala çîrokê. Qerf? Qerf çi? Henek. Ez ku zanim nayê bîra min ew ew tişt ji bîra kir. Ew tişt min ji bîra kir. Ê stran hene li dora te? Dikarî ji me strankê bêjî? Na, na ew tiştê wilo ji min nayê. Ê muxtar got, got gundê me stravan hebe ew in. Na, na. Ne dengê min ne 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 stran ne zanim bisê na. Û di heyata xwe de jî tiştê wilo min nekiriye. Ne dawet ke reqisî min ne bi stranê gotî û ne Li gundê we li gundê we hunermend, dengbêj, serokvezîr ê derketî heye? Na. Ê tu zane. Na. Ê Cihê we de yanî li gundê we tişkî dîrokî, rokanî, şikeftik bi, dêrek bi, cihê mero lê bigere yanî dîrokî bi heye? Wilo tarîxî tune ama şikeft hene du derve gund hene yek du du ew wilo dîrokê kevin yanî baş in. Yani tu çika wan tune ama belî ku dûr de yaşamik çêbûye ama tabî çend hezar sal berê ez nizanim. Tu Cê ziyaretê, cê seyranê. Ziyaret. Cê mirovar lê ziyaret bike, pîknîkê bike tiştikê ye? Na. Na. Baş e. Ê wilo li jiyana te tişkî ku te pir hadis kir bi wilo hundirê te dimabe heye? Li vir yanî vî. Ha te nana tu xwe de jiyana te de. Tu ji me re bêjî hey. Wala difikirim tişkî wilo. Ê tişkî wilo pir kêfa te anî bi. Ew jî tune ew jî tune orta de bîya şev dirin derbas dibin. Ê baş e. Me te nas kirê me em kêfxweş bûn. Çavê min. Tişkî tu ji me re bêjî hey wekî din. Mesela? Tişkî ma li ser gund, li ser xwe, min ê veya ji te re bimîne. Ez ê bavê min qenala YouTubeê a me heye. Heya torun torunê te hebe ê bibîne. Ê tamam bavê min awa baxçe melwedekê yê dikarî wêna jî ew ew bikî manzara. Me kişandiye. Ê tamam. Dron em ser gund derbas bûne. E tamam. O zaman wala saya tişkî wilo. Apo merhaba. Merhaba ser çavê min. Em îro li kîjan gundî nin? Merska. Merska. Merska gundê ku ye? Gundê em nêzîk Mehter tên. Gundê Omeriya ya na? Baş e. Em karin te nas bikin. Wallahi ez yani gundê ez gelkî ez bêmame ez jî gundê normal. Ez Beyrûdê 10 sala mame. Em karin te nas bikin. Navê te çi ye? Navê me Yunus. Yunus. Paş navê te? Gumîş. Navê bavê te wan? Hesen. Hesen. Ê baş e. Tu li gund çi karî dike? Wallah li gund nav baxçe em dixwe baxçe uğraşmış dibin. Wexta ku xweş bû dinya nexweş be em mala xwe de ma me çi bikin sayê. Baş e. Başa xwe bê. Tiştê tu li baxçe çê dike li gund. Debariya te wan ji ber tê? Ya normal idare baş yani. Axir be îro wexta zemanê çîlek ew baş e. Tu çîleka çê dikin? Jê verîm heye? Baş e yani wexta meriv zêde tabê bide xwe walla heye. Ana çê bûnî? Hîna me deynin çê bûnî şitlê wan hene hemû hazir e em ê deynin. Wexta em karin rokê werin ji nav ji xwe re biçinin bikirin. Tê camê mesela insan tên pîrek tên keçik tên ji xwe re hem pê nav digerin xweş yanî a bavê heye xweş tên Erê erê gelek cê dibê em ê ji xwe re biçin bi destê xwe eynî werin. Hawiz heye, av heye yanî gelek cê. Li gund mekteb, teziye vî camî vana henin? Erê elhamdulillah camiya me heye, camiya xwe em camiya xwe yanî em tenê nahêlin elhamdulillah. Û taziye jî heye wexta ku dibe ew jî xwe teala. Li gundik çend bavik heye apo? Wallah bavik çar pênc bavik ez texmîna min. Wallah nizam yani ew gotin. He? Mala Ûso. Mala Ûso. Mala Ûso ji ku hatî vî gundê? Xwedê vêya na goşter bê gelkî ji ber ku ez van tişta reştirmîş nabûm ez nakim ez dernaxînim. Yani em bê hinek hene ji min bêhtir zanin. Niha bi Îsa belkî ji min bêhtir zanin. Çima dixe aqilê xwe naxim aqilê xwe. Texmînî dîroka vî gundî çend sal e? Ê wele salê wî yanî ne zû dey gon bêjin Merzikat bê mer mezra mezra vê de wek merzaya heywan lê çik dibûn meselen mezra wilo û wêna ew caya hatine yanî ne ne pir yanî 100 sal heye tune ye em texmînen ez dibê ne gelkî kevn e ev gundê me. Tu li jiyana te li giş li gund derbas bû. Na. Tu li ku bû? Ez bê ez Beyrûdê 10 sala mam. Ez beriyê neh 10 sala li beriyê mam. Û em wilo yanî em li İzmîrê normal e ew jî ne gelkî em man. Yani li gund ez pir nemam min got bê ew ev çend salê me em baş yanî li gundî. Apo li gund berê wexta televîzyon wan tune bû. We çer dikir? Civatê we çawa dikir? Wallah ji xwe piştî ku em hatin ne gelkî ceryan hat wilo xweş bû yanî em em çi dikirin em me insan mesela ji xwe diçû em civat çêdibû gund û ji xwe malê vî hawî derbas bû ma yê çi Qerf henek dora te hene? He? Qerf henek. Na. Çîrok? Tune yeqîn bik ez ne he? Stran? Ew jî em ne em tiştê ku Xweda û pêxember jê hez kiriye em dû wî de bûn. Em wana yanî yani wekî din pir hewesa min ji wan tune bû. Ez pir Qadise madise henin dora te? He? Qadise. Çilo yani? Ê Kurdî qadise kurmancî heye çend? Hebû wala hene heme ê ê heme kasêt hebûn. Tev hebûn ama nema ew jî nema xulan miştikin çûn. Ha ê Kurdî hebûn pir jî hebûn wala û hin jî kasêtê wan a niha li Baxçenê gelek jê bo şan nema tişt ku zemanê wî çû meriv nema xulan miştikin. Me te nas kir em pir kêfxweş bûn. Sax bî xweş te razî bê. Muxtarım. Kerem bike. Camiya we dikare ji ber qala dîroka wê bike. Dîroka camiya me ji wextê gundê me ave bûyê camiya me. Vekirî bi dikare me lê bigerînî. Ka derbas hem qal bik hem lê bigerin. Ji wextê gundê me ave bûyê camiya me heye camiya me bi ez hîn zarok bûm ev acara bi dua çêkirin. Serkêşiya wê na Hecî Ehmedê Besna dikir. Erê. Gelek alîkarî a wî tê çêbû gundiya hema bi hev re ev camî çêkirin û melê me jî niha ji gundê Êdoyê eslê wî jî ji vî gundî ye. Baş e. Mele diya me dike. Li vî gundî dimîne? Li vî gundî dimîne niha mala wî jî çêdikin. Erê. Ev camî. Xutbe nabe, çend zilamê me tune dibine, xutbe nabe. Camî weko aqid xuya ye, a kevn e. Aqid e, a kevn e. Desta çêbûye. Zarokiya min çêbû. Ez emrê min 12 13 salî bû ev camî çêbûye. Baş e. Ev camêra me lê we ye. Melê me camêrê Mele Yusuf. Merhaba ji te. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tu kurmancî zanî ya na? Ne Türkçe fazla bilmiyorum. Türkçe Tamam. konuşsam kendimi daha iyi ifade ederim. Hocam merhaba. Merhaba abi. Hoş Biz geldiniz. hoş bulduk. Garnaz Film kanalından geliyoruz YouTube kanalından. Baş göz üstüne abi. Ee, hoş Omerya köylerini çekiyoruz. Bugün de sizin köydeyiz. Ee, caminin imamısınız herhalde. geldiniz. Evet abi caminin imamıyım. Ee, köyün imamıyım. 1,5 senedir falan buradayım ben. Ee, Yılmaz abi de köyün muhtarı. Camimiz şu an çok şükür e, iyidir. Ee, köyümüz güzel. Ömerli'ye yakın. Memnunuz. Köylüler çok iyi elhamdülillah. Muhtarımız elinden gelenin fazlasını yapıyor, uğraşıyor. Şu an caminin lojmanını yapıyoruz, imamın evini yapıyoruz. E, harabeydi, eskiydi, su kaçırıyordu, oturulamaz hale e, gelmişti, rutubet falan çekiyordu. E, köylülerle de konuştuk, Yılmaz abi de Allah razı olsun organize etti. E, ve kaymakamlığımız, müftülüğümüz vesaire her yerden e, yardım topluyoruz. Bu e, e, cami ev- evini, imam evini yapmak için. Köyün tabii ki bazı ihtiyaçları da var. Ee, Yılmaz abi de biliyor. Parkedir, işte e, hayvan toplanma yeridir, kanalizasyondur. Birçok eksiği var yani her köyde olduğu gibi. E, bizim köyün Ömerli'ye yakın olması hasebiyle e, avantajları çok olması gerekirken e, biraz azdır. Çünkü ilçeye çok yakın yol, ana yol hemen hemen bütün köylere giden yol e, buradan geçiyor. E, uğrayan çok yani yolda geçen insanlar bile arabalarıyla durup gelip camide namaz kılıyor, işte e, abdest ve lavabo ihtiyacını karşılıyor. E, köyümüzde e, bahçeler var, çilek bahçeleri var belki gittiniz, gördünüz. E, bu bölgede e, yani belki Mardin çevresinde e, ana merkez burası sayılır çilek konusunda. E, tarım alanında hani gerçekten de e, çalışıyorlar. Zaten köylülerin başka bir geliri yok, bir maaşı yok. E, hep tarım alan ve hayvancılıktan geçimlerini sağlıyorlar. O açıdan e, hani e, köyümüz duyulsa ve buna güzel bir destek olunsa e, güzel olur. Biz e, bu amaç içerisindeyiz. Siz de zaten bu amaçla tanıtmaya çalışıyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. E, başka sizin sormak istediğiniz... Sizi tanıyabilir miyiz? Ben Yusuf Öklü, e, 30 yaşındayım. E, 6-7 senedir hatta 8 senedir e, imamlık yapıyorum, imamım. Daha önce Şırnak İdil'de görev yaptım 5-6 sene. Hane Hasso'da belki gittiniz oraya. E, işte ondan sonra tayinimi buraya aldım. Burası da benim dedemlerin köyü sayılır. Aslen Kayaüstü köyündenim. Babamlar orada. Ama dedelerimiz zamanında buradan göç edip gitmişler e, Kayaüstü köyüne. Ee, onun dışında yani e, bizim ayrımımız gayrımız yok. Ha buralıyım ha e, Kayaüstülüyüm fark etmiyor. İç içeyiz ve hepimiz kardeşiz. Güzel geçinip gidiyoruz elhamdülillah. Köylülerden memnunum ben. E, inşallah onlar da e, memnunlardır. Biz de memnunuz. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür Tabii ki ederiz imam. Bir şey varsa her zaman e, başımız üstüne yerimiz Başın var. gözü Bekleriz var yani. olsun. Video çekimi dışında olursa da bekleriz yine. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Merhaba ji Merhaba ser çavan selam bi xêrê hatin. Ser çava bi selametê hûn hatin. Sağ be Xwedê ji te razî be. Em îro li kîjan gundî nin? Em li gundê Omeriya gundê Merskan e. Em karin te nas bikin. Ez Smaîlê Lawê Mele Cemîl ji Merska me. Ser çavan. Tu li gund çi karî dikî? Ez li gund çi karî dikim? Em çiftçîlîkê dikin. Em miştaxê datînin, mitbexê datînin, em cot dikin, em paleyê me dev jê qerî nema palayê dikin. Hûn çawa dikin? Wexta dest berdidin û çê nakin? Em tên ser tirî, em tên wadê kesaxê, em kesaxê dikin, em şivên xwe didin hevdû û em cot dikin û em dirin Îzmîrê, mehekê dua bînin em car di vedigerin tên ser mehsûlê xwe. Baş e. Li jiyana we li gund çawa derbas dibe? Jiyana me bi nav hevalê xwe de ne wek em li dawetê ne. Gundê me îro ev eqrebayê me yê ê dûr o. Alê em derkevin derve em hemûşka dibînin, hemûşka nasê kî lawê kê yê, kî ji ku yê. Em guwencelîn yanî. Yanî kî çi bike em hayê me ji hevdû heye, em hevdû nas dikin. Di nav gundê me de çîkî tune yanî. Hevalî û bîrîbûn yek in. Evîtî yek e yanî. Nav gundê me de em hevdû nas dikin, em gotên gund şevkê jî em bê mêvan nemane. Mala wan te wan ava û sax bin û bi kêf û bi eşq. Baş e. Debariya we li gund derbas çê dibe? Tiştê hûn çê dikin? Aslında îro li Îzmîrê mes em em li Îzmîrê îro xebiçikê me li Îzmîrê ye. Wadê rehmetê bavê me sax bû ew li vir bû çîka xebata vir dikir. Ê du got şû carê Tûna teşkîlata me îşê me li Îzmîrê ne, pazarcî ne û zarokên me gurin, xaniyê me gurin. Û goca bavê me çû me got bela rezên me, milkên me, rezê me hiş nebin. Em hatin tên ser wan cot dikin û em tiriyê wan diçinin û em masûlê xwe dibin. Yekî got dost bi nalê hazir a bid hikûmê em tişkî di nê wî da jî. Ê baş e. Û tiriyê me jî hemû Îsa dixwe. Îsa dixwe. Îsa hemî dixwe. Lê li çûnê dixwe vegerê dixwe. Na wala em tiriyê we nexwayî la. Ê tu lê helal dikî? Ê wadê ku ji zimanê wî tenê bi devî tenê bi lê helal dike. Ema ku ferdê xwe jî dagire weya sepeta xwe dagire em helal nakin. Ha saet xweş. Her dilî wî çûye bela bixwe. Bela bixwe gêşîkî bixwe dway ba nexwe. Ê la malê apê min li me helal kî tişt ku tê tê Ê bela bê çê bela wî rak bela bê çê ku te helal bike. Wî çê dikir heta. Ê baş e. Li gund çend bavik heye? Ê abê welleh çend bavkey ez wêna nizanim. Tu ji kîjan bavkî yî? Ez ji mala Xilto me. Mala Xilto. Mala Xilto ji ku tê? Mala Xilto ji ku tên? Ji ya hinek dibe ji. Xinisê. Xinisê tê. Xinis ku yî? Erzurum. Girêdayê Erzurumê. Erzurumê yî. Hinek dibe ji Erzurumê hatine. Hinek dibe ji Mûşê hatine. Yanî çîka wê tam em nizanin. Em nizanin. Ê texmîna te dîroka vî gundî çend sal e? Ya dîroka vî gundî nêzîka 183 salî heye. Ne were. Zêdetir. Ji gor bav û kalkan hûn dirin hûn wî wextî çîk dikin ne were? Ya wî wextî de nêzîka 200 salî yanî texmîna me ez vê dijim. Belkî zêde belkî siyasî jî be. Ne were. Ê baş e. Ê li gundê we mekteb, tazîye vî Saliq Ocayê qehwe çi heye? Saliq Ocayê tu neye. Tamam. Tazî, tazîye me çêkiriye. Erê. Mektebe jî tam zemanê wê çênebû bi duayê mektebe çêkirin. Wa du malim li wê de kênin zarok ye tersiz in ye terlî ne wêna nizanim. Em hevdû re çûn mektebê, em hevdû çûn seydê, em hevdû çûn ber helwana. Yanî hemî nas in, hemî dost in. Em yanî siqintî di gund tune. Ez jiyana berê dibêm. Li berê çawa diçû? Li berê we. Me cot dikir berê me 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 bi dewara cot dikir. Erê. Me bi desta paleyî dikir û me bi bergîla bi kera heşa me sap me şal da girtin bi tayî ser bênderê me vala dikirin. Me bi dewara gêre dikirin. Bi dû gêreyê di me diqulpandin çend carî heyanî got du ciha wadê wêna. Goca di cihayê me kom dikir me didêra. Cana jî ba nedihat. Du roja, sê roja bendî bad van heyanî got bad hat me ew sap didêra. Û me kaya xwe bi şahidî kişand hundir û. Ê berê dawetê we û teeziyê we çawa bûn? Ya û teezî berê be çadir da tazî berê teezî di mala de bûne ku dihatin mala û bi dû di çadir de derketin me çadir tanî ser bêndera da tanî teezî berê wilo bû. Dawetê we çawa bûn? Ya û dawetê me hinka çê dikirin hinka çê nedikirin hinka sînê çê dikirin ser bêndera çê dikirin. Daweta te li vir çê bû? Daweta min daweta min li Îzmîrê çêbû. Li Îzmîrê. Te li gund çê nekir? Na. Ê baş e. Ez ê tişkî din ji te bipirsim. Kerem bik. Berê wexta televîzyon wan tune bû. Şevbihêrka we çawa diçû? Ya berê wexta televîzyon tune bûn, oda muxtar hebû. Îsanê me nîjmet mescid diçûn diçûn odê. Rehmetiyê bavê min hat ji wan re kitêb vedikir ara sira. Ji wan re carna waaz dikirin, carna çîrok mîrok digotin, evê Hezretî Alî û Hemza Pêlewan ji wan re digotin û carna jî waaz ê Quranê li wan dikirin. Wilo derbas dibû diçû. Henekê we, qerfê we, çîrokê we hebûn? Yaw hebûn tabî hebûn. Wê çaxê wî zemanî jî îro xweştir bû, jî îro hizûrlîtir bû. Wî zemanî te karbû bi yekî li biştexile rabû rûnê ji texaliya xwe bêje, fikra xwe bêje. Îro ana kes nema ne li te dinere û ne li fikra te dinere. Wê înternetê vekin û ew û tamam. Wê çaxê hizûra wê çaxê başqa a îro başqa. Çîrokê we qerfê we yê tê bîra te heye heneka? Ya bi Xwedê ez nayê bîra me nizanim. Ma tu gerek tu ji me re qala heneka bike ma. Me ew çû me ew çû me me ji bîra kir. Ma ji bo henekê te hatina. Me avêt paş. Mesela mercê çi bû? Me mercî dibê. Avê qismê merca dênin kes bi wan nikarin ne rabû ne rûnê sansorê wan tune hemî dînin. Çima dînin ya? Ê yaw hingî ava bîra mercê vexwarin û cem çûn bîrê jî nedidan me digot berdan me li me dixistin. Ê yaw bisekinin û dixavê yaw. Ava xwe nedidan we? Nedidan yaw. Em ê bi şev biçûne menê têketa bîrê menê av banîna. Erê. Û canan dihatin xiber merc merc didan me digot deng nayê me. We li hev dixizî ya na cana? Xwedê em direviyan me. Me di gundê wan ba nikarin. Xurt bûn. Baş e. Ew terazî lê me li wan xizan nema me wê li çûa mercê. Were. Walla. Ê hûn mercê wek mal kênin, gundê we jî nêzîkê hev in. Ê zaten em nav hev de ne ji ber ku em nav hev de em. Hûn hev karin. Em bi hev karin. Erê baş e. Dibê ciwangê malê ji gayê malê nareve. Erê, erê. Baş e. Ê çîrok tu dibê tune li dora min? Abê çîrok li dora min tune. Min e ev ê heya zarok zarokê te hebê bibînim. Torin torinê te. Ji mir çîrok kê bêj ji bo ku ez war bêm. E. Û axa hebûn gund kî go zeman çû go yek çû ser bîrê ser avê bê av û şikeft û bîr û bê çi bû dûla xwe kişand go sîtla wê tune. Çû sîtla cîran anî ewê jî daxist bîrê ew jî tayê xwe kişand go sîtil tune. Welhasil gundî hemû hatin. Sîtlê hemû çûn. Ê go kî wê dake vê bîrê go go la hûtê de yê, hirştê de yê, la çitê de yê. Yekî go ez ê dayim. Ê go yaw go de wer dayê go na go ka her man bîrê bikin ez ê dayim. Gola birê te çûyî êş. Ê go gola herênê danayê bîrê. Çima tu danayê? Ya go e danayê. Axê gund zor dayê go tu ne axayê go belê go tu dake bîrê. Go heya go birê min heye eda nayên bîrê. Go baweriya min bi we nayê bela birê min bê dûr. Ê birê te du sê roja yaw go ji mir çi. Neçe birê wî na hat bakên werîs anîn lawo girê dan daxistin bîrê. Nerî go di bîrê dil paş meymûnek li paş e. Go sîta go dadikevit qetîne. Go çû barî meymûnê meymûn rayî çê anî çû ser piyê wî na. Go wadê got bîrê wî kişandin. Got, Xalkê wî gundî wadê çav Meymûnê ketin, got, Werîs berdan û reviyan. Werîs berdan û reviyan, got, Birî wîna werîs şehîd berneda. Got, Heker got, Birî ne birî wa ew jî bireviyana, wê ew bixeniqiya di bîrê de. Ev çîroka te. Çîroka te ji me re xweş. Sax bin hûn her hebin berxwedan bin. Sax bin. Ê stran heye li dora te? Na. Sibem stran jî heye. Tune. Muxtarım kî strana zane? Ê got vî gundî zanî tune. Allah. Dengbêj di vî gundî tune. Ez stranek dijî ji te bêjim. Siya jî tu bêje ez kam te gotar bikim. Bêj. Du birê hevdu hebûn. Erê. Yek ji wan zewicî û feqîrtî bû, xeynan tune bû, wela me herin cîkî ji xwe re bişixulin. Xwe rabû çûn li cîkî li cem çiftikê li cem zilam şixulîn. Got birê mezin got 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 birê min got hê got ya got wer her gund cem ciya xwe bavê xwe her bavê wan tune bû. Wer cem navê Yanî ez zemanekî de ez ê bêm. Lawo go go avê goy go welle tu zewicî yî, tu yanî cem pîreka xwe cem ya dê ez nayêm. Kir nekir birê xwe mezin şand gund. Zeman duê navêr çû hat û dem serîkî bidim birê xwe. Hat nerî go birê wî na xisine bergê di bergê di di bergê di cot dike. Degim tê te. Go avê go wer go birê min go wer derket dora binê ez ê têkevim bi nîr. Go na go ez go goyê ev jî derbas bi. Go go ew jî derbas bû car di wî şand gund kuro go ji wî sûd goro go welleh ez narim. Car di hat gund. Car di zeman çû çû cem birê xwe nerî go birê wî na bûyê dayî başê ê çitlikê. Go keka go go avê go ev jî derbas bi. Bê çi pere pê re bûn wî car dişand mala wî na. Di dûr zemankî çû go xwedê nerî go zilam xweciye çiftlikê çûyê rehmetê û bûyî xweciye çiftlikê û pîreka wî jî meh kiriye. Zeman duê naver çû car di birê mezin hat mal. Ew car diçû go va keçî ye taxê. Go îca çi ye? Go ev çi ye? Go avê go welleh îca sona me ha çi ez îca ez ê bimirim. Go me li hevdu helal kin û hew go îşê me xelas bû. Ev jî û sax û spas. Ez xweş. Wekî din? Çirok tune. Wekî canê we sax be û ser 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 çavan. Na hîna me hîna me pirsê xwe bikin. Çirok wekî dil dora te tune? Na na bes. Qerf jî tune. Ez bêm dora te hey tu tu fedî dikî ji min re bêj. Wela ez ez fedî nakim de çîka min çîka min çû çûye. Ê baş e. Kêfa min çûye. Ê te bigota me kêfxweş bano. Li gundê we dengbêj, hunermend, serokwezîr derketî heye? Ya li gundê me dengbêj seroketî tune ne. Tune ne. Ê baş e. Li gundê we kanî, dêr, camî. Ew camiya me heye. Cê dîrokî mero lê bigere heye? Na, camî heye. Tamam. Cê seyranê, cê pîknîkê? Ya û seyranê pîknîkê derkevî çolê hemî seyran hemî pîknîk e. Tu derkevî kîlekê carê mezin heye carê biçûk heye. Rezê me nî Husên heye vîr wê heye hema tu derkevî ew de pîknîk e. Nav rez in erd in. Ew e. Tişkî wilo dilê te de mabe jiyana te de a te bi xwe heta aciz kiribe heye? Li kî de ez aciz bim? Tu tu jiyana xwe de. Ya ew acizbûn em em gelkî aciz bûn ew çû ew xelas bû em dere. Ê tişkî ku kêfa te anîbe. Acizbûn em gelkî aciz bûn min lawkê xwe winda kir. Serê te sax be. Sos û hazir sax bin ez dikim nakim ji bîra min narin ne ji qelbê min derdikeve û ne ji qafê min bêhnê min dernakeve ez dikim nakim. Ê Xwedê sebrê te de. Amîn. Xwedê bide ê ku gişa Xwedê Teala êviya min ji Rebbê Alemê ye ku ku dilê bavê zarokê wî neşewitîne û tu ji zarokê wî naneyî. Amîn amîn gişa. Ku ew ku ew dil şewitandîn bav û dê nebînin. Amîn amîn. Ê tişkî wilo kêfa te pir anîbe di jiyana te de heye? Ya wadê ku dawetek derê em diçûn dawet ke weya me tijî dikerî kêfa me dan û niha pê ve ew kêf jî xelas bû yanî. Baş e. Me te nas kir, em kêfxweş bûn. Ser sera, ser çawa. Tişkî tu wekî tu ji me re bêjî heye? Tişkî tu ji me re bêjî tu ji xwe re. Saya we. Sax be. Xatirê te. Ser çawa bi selametî Allah selam mala wa be spas.